Li bajarê Homendiyê Holandayê Koma Azadî ya Huner û Folklora Kurdî ya ser bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve dest bi amadekariyên xwe ji cejna Newrozê ya sala 2023 kirî. Îsanî Prova û Reqs. Mihemed Osman Hacî erkê fêrkirina zarok û ciwanên nûhatî yên Koma Azadî li xwe girtiye û bi germî hezkirina kultur û folklora Kurdî di dil û hişên van zarokan de diçîne. Di hevdîtineke taybet de dibêje. Ev teqrîben sê heftî em zaroka fêr dikin folklorê Kurdî. Em haziriya roja cejna Newrozê dikin. Em li Holanda dimênin li bajarê Helmond. Hejmara zarokê me jî teqrîben 17-18 zarok in û her zêde dibe. Û daxwaza me jî ku ino folklorê me li Ewropa winda nebe, zimanê Kurdî jî û em daxwazî dikin ji hemû caliya Kurdî di Holanda de ku karîbin zarokê xwe bênin em gelekî kêf dikin. Ev zarok wextekî mezin bibin ew jî vê riyê bigirin. Xelat Îbrahîm endama Koma Azadî û xelka navçeya Girkêlegê bi moraleke bilind û kurdperwer behsa beşdariya xwe dike û dibêje. Em tên vê derkê fêrî folklora Kurdî dibin. Em gelekî hestê me heye em bimênin di vê komê de em fêrî her tiştî bin Kurdî, zimanê Kurdî, folklora Kurdî. Ez weke keçeke Kurd dibînim tiştek gelekî baş e em vê tiştê dikin. Em dimênin bi hev re di nav ehlê xwe de em fêrî folklor dibin, em kêfê dikin bi hev re, em fêrî zimanê Kurdî jî dibin, em zimanê xwe ji bîr nakin, folklora xwe ji bîr nakin. Ez weke keçeke Kurd dibînim tiştek gelekî baş e. Siûd Mela Hacî endamê Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û berpirsê Koma Azadî di hevdîtineke taybet de behsa damezrandina Koma Azadî li Holandayê û armanc û çalakî û bandora wê li ser gelê Kurd û çanda Kurdî û endamên wê bi xwe dike. Bi navkirina Koma Azadî ev şeş sal e kom amade ye û bêhtirê sala jî em programê xwe gorî Newrozê û çalakiyên Kurdî herwiha em hinek çalakiyên Holandî jî erîkar in bi wara giharê hate xwestin û hey çi çalakiyê ku kultur û folklorê Kurdî bi girêdayî be em jê re hazir in. Huner û kultur bi taybetê ya xwe di Ewropa de heye û gelekî giringiya wê heye ku em ser bisekinin. Ji ber wê jî wek rêxistina Holanda em gelekî me wext dayê de û me gelekî wek gotî em îhtîmamê pê dikin ji ber di Ewropa de gelekî muhim e bo zaroka, bo mezina, bo kulturê Kurdî, bo hunera Kurdî bimênê di nav milet de bimênê tiştî yanî bê goman bê huner û bê kultur Milet di jiyanê de winda dibin. Yek ji wan tiştê ku milet pê ava dibin wî dimênin li ser xwe hunera û folklorê Kurd e. Yanî folklor û hunera wî ye yanî. Di dîroka Rojavayê Kurdistanê de her dem komên folklorî bi erkê fêrkirin, hişyarîkirin, girêdana gelê Kurd bi doz û zimanê Kurdî rabûne, li Holandayê jî Koma Azadî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi erk û xebata xwe li hember gelê Kurd û ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên li welatê Holanda re dibe.